Bismillahirrahmanirrahim. Sûre Nîsa cuzya wekî ku jî dibînin cuzya çara ye Sûre Nîsa ayeta 12, 13 û 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekum nisfu ma tereke ezwacukum. Rabbi alemi wiha dibêje. Ji we re nîvê terîka mîrasa pîrekê we ji we re heye. Yanî pîrekê we bimirin, malê wan ku dimîne nîvî wî ji mêrê wan re ye, în lem yekun lehunne weledun. Eger ku çi be, eger ku ji wan pîreka re weledekî tune be. Yanî kur qîz piştî wan nemîne, ji wê pîrekê re kur û qîzê wê nemînin, mêrê wê tenê dimîne, nîvê malê wê sax ji mêrê wê re ye, ev ê din hê ji warisê din re ye. Fe în kane lehunne weledun, eger ji wan pîreka re weled hebe, kur ya qîz, felekum rub'u mimma terekne, felekum rub'u mimma terekne, ji we re rubu' heye, yanî dortem bîr, şara yek ji we re ye, ji wî wê mîrasa ku li piştî xwe hiştine. Min ba'dî wesiyetîn yûsîne bîha, piştî wê wesiyetekî ku wan pîreka wesiyeta xwe kiriye, ew wesiyeta ew ewilî jê were derxistin, ew deynî vira deynê wan heye, ew ê deynê wan jî ji wê mîrasa wan, ji wê tirîka wan were derxistin, wesiyet û û deyn jê tê derxistin, piştî viya çawa dibe? Piştî viya para mêrê wan nîviye. Îja ku mêr bimire çiqas pîrekê re a Rabbê Alemîn îja behsa wî dike, Welehunne rub'u mimma terektum. Tabî ji wan re jî, ji wan re îja ji çara yekê ye. Ji çara yekê ye ew tiştê ku li pey xwe dêlin. Yanî mêr olarak ku bimire û pîreka wî bimîne, ji çara yek çawa ye? Ji çara yek ji pîrekê re ye. În lem yekun lekum weledun, eger ku çi be, eger weledê we tune be. Yanî sebî, seb, kur ya qîz ji mêra re nemînin, tune bin, sadece pîreka wî heye, ku bimre, mêr bimre, ji çara yek ji pîreka wî re ye. Evet. În lem yekun lekum weled. Fe în kane lekum weledun, eger ji we re sebî hebin, felehunne suminu mimma terektum, ji wan re ji heşta yek heye ji wê mîrasa we timî ke piştxweştiye. Ji pîreka re îja ji pîreka mêr re îja ji çi heye ku sebî wê hebin ji heşta yek e. Yanî kurî wê hebin ya qîzî wê hebin para pîrekê çi qas e? Ji heşta yek e. Min ba'dî wesiyetin tûsûne bîha, piştî wesiyetekî ku wesiyet bikin, wesiyet dikin bi wê wesiyetê, ew deyn bibe deynekî we. Yanî ya deyn heye ya wesiyet heye. Ewilî deyn û wesiyet jê tê derxistinê û di peyda çi tê hêja ev mal li warisa tê belavkirin. A îja we în kane reculun ev meyîtê me yanî bibe mêrekî reculun we în kane reculun we în kane meyîtu reculen yanî a eger ku mirî çawa be mêrekî be yuresu kelaleten diwêrisîne dike waris ji xwe re li pişt xwe waris olarak dêle kelalet dêle. Kelalet yanî ev ê ku ne bavî wî heye û ne zarî wî hene. Yanî ne aslî wî heye ne fer'î wî hene. A waris kî wisa jê re me waris hene ama ew waris ne aslî wî ye ne fer'î wî ye jî. A mêr be ku wa ew îmreetun veya pîrekî pîrekî be welew exun ew be binê we în kane reculun yurisu kelaleten ew îmreetun yanî mêrekî be ku li wêrisî ne kelalet ya jî pîrekî firq tine welew exun ew uxtun veya xwe jê re birakî ya xwişkekî heye a a felî kullî wahidin minhuma sudusu ji her yekî ji vanê anê re şeşa yekê ye. Ê ji xwe mesela ev ev bira û xwişk jî. Evê wî ji alî dê de navê tefsîr dibêja. Yanî eva ji kelalet in a. Çikî ji warisê kelalet tên hesabê. Ne bav in û ne kur in. Fe in kanu ekser min zalike eger ku ji yekî fe in kanu ev warisê me ekser min zalike yanî ev bira û xwişk ji yekî zêtir bin. Navê yekî wan yek be, bira û xwişk yek bin. Ew bêtirê viya bin min zalîke ji viya ku me derbas kir, Fehm şurekau fi sulusî, ew şirîkê sêya yekî ne. Fehm şurekau ew tev şirîkê hev in fi sulusî di çi da? Di sêyekê da. Yanî malê mirî sax dibe sê para, parekî jê para xwişk û bira ye, ew tev tê da ew kin, tê da şirîk in. Û para din jî îca ji warisê din re ye. A min ba'dî wesiyetin yûsa biha ew deyn, piştî wesiyetekî ku hatibe wesiyetkirin pê, meyît tabî wesiyet kiriye, ew deynî ya deynekî sî dabe, ew ê deynî were dan, yaxud ew wesiyeta ku hatiye kirin ew ê ew wesiyet jî were dan, di pey de ev mal were berakirin. Ama xeyre midarîna hem wesiyet hem deyn gere ne zerarê nede warisa. Ha wesiyet çawa zarê bide warisa ku ji sisiya yek be. Çikî wesiyetê şer'î were me heya sisiya yekî ji kare malê xwe bike wesiyet. A ku vê riya xwe dide bidin. A ji sisiya yek zêdetir be heta sisiya yek kêmtir be baştir e. Ku ji sisiya yek zêdetir be eva ew bi wesiyeteka ku zerar bide warisa ya jî deynekî ku zerar bide warisa gere ew jî wisa nîbe. Ew ê deyn çawa zerar bide warisa? Ew deyn jî ku wa mirî ji warisê xwe aciz e, naxwaze mal bigihîje wan, divê ji Ahmed re ya ji Elî re ya ji Welî re deynekî li ser min heye û bidinê kê, dixwaze malê wî bigihîje wî û hal hal deynê wî merivî jî wî Ahmed û Elî jî nê nîne. A ev ya çi ye? Ev ya deynekî ku mudar be, ku zirarê dide. Xweda vê gere ne mudar be, gere zirarê. Nede. Piştî însan wefat kir û pê ve ew mal malê warisa ye, tu rabî bixwazî ku here bigihîje hinkî dinê, ev ya Rebbê Alemîn naxwest. Wesiyetun minallahi, ev ya wesiyetekî ye ji teref Xuda da ku dike. Yanê Rebbê Alemê vê teqsîma hanê ku kiriye di mîrasê de, ev ya wesiyetek ji teref Xuda da ye, wekî emrekî ye ji teref Xuda da hatiye kirinê. Wallahu elîmun, Xudayê Teala ye ku zana ye, yanî belillahu e'lem, yanî ji Xuda, Xuda belkî ji her kesî çêtir zane. Yanî meriv nebêje ku meriv zane, meriv şefaqet li heqê zariyê xwe da ya li heqê dê û bavê xwe da ya li heqê eqrebayê ku bûn waris. Rebbê Alemê çêtir dizane û eyn zaman Helîm in. Rebbê Alemê Helîm e. Yanê çawa Helîm e? Însanê asî bêemriya wî dike, Rebbê Alemê hemen ezab nade ke lêla qiyametê li ser vê bêemriya asî Rebbê Alemê Helîm e. Tilke hudûdullahî. A ev ya vana qanûnê Xuda ne. Evana sinirê ku Xuda daniye, hudûd û bend û sêncê ku Xuda daniye gotiye a qanûnê min ev e, Ve men yutî'illahe ve resûlehu, kî îta'a Xuda û Resûlê Xuda bike, yanê hem di mesela mîrasê de hem jî di temamê meselê heyatê de kî bi xebeta Xuda û Resûlê Xuda bike, Xudayê Teala dibê çi? Yudxilu cennatin tecrî min tehtihel enharu. Xwedayê Teala wî daxil dike hingî cennetê ku li binê wan de çem dimeşin. Xalidîne fîha wê ebedîyen di wan cennet re bin. Ve zalîkel fewzul ezîm asil fewz ew e yanî başariya mezin, xelasiya mezin, kar û qenciya mezin a ew e ku meriv cenneta Xwedê bi destê xwe xe. Ama Rebbê Alemê dewam dike, Ve men ya'sillahe ve rasûlehu, a ew kesê ku bêemriya Xuda û Resûlê Xuda bike, ve yete'edde hudûdehu, û hudûdê Xuda jî derbas bike, wan bend û sêncê ku Xuda daniye li wan nesekine, wan teqîb neke, qanûnê Xuda çînemîş bike, yudxilu naren xalîden fîha, Xwedayê Teala wî daxil dike agirekî ku ebedîyen wê di wî agirî de be. Welehu ezabun muhînun, jê re ezabekî muhîn heye. Yanî ezabekî ku ew ê pê rezîl bibe, ew ê riswa bibe. Çunkî ezabê Xuda ciyê gunekara ye, cezayê sûcliya ye, a ew bi wê ezabê Xwedê wê rezîl bibe, ew ê perîşan bibe, ew ê Rebbê alemê wî têkekê cezayê wê bêemriya wî li qarşî Xuda û Resûlê Xuda ye.